Roja Duşemê çarê gulana 2020 Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya nameyeka sersaxiyê bibûneya koçbarkirina hunermendê Rojavaya Kurdistanê û Kurdistanê bigiştî pêşmergeha Seîd Gabarî arastayî malbat û hezkiriyên wî rewşenbîr û hunermend gelê Kurd bigiştî kir têda hatiye. Malbata hunermendê mezin Seîd Gabarî û hezkerên wî bi xemû dilêş menûçeya koçbarkirina hunermendê mezin rêzdar û kesayeta niştimanî rewşenbîrî yê xwedî taybetmendiyeke cuda Seîd Gabarî bihîst. Seîd Gabarî ne bi tenê hunermendekî Kurd bû, bi hunera xwe dihata naskirin, gurêdayî bi doza gelê xwe bû, lêbelê tevlî rewşa xwe ya tenduristî xebatkarek bû, ji xebatkarên şoreşa Gulanê di nav rifên pêşmergeyên Kurdistanê de cê xwe digirt. Di nav medyaya pêşmerge de kar û xebateke berçav dikir, karê siyasî û hişyarkirinê jî kiriye. Bi dehên vedyoyan yên zindî ku di wan de behsa doza Kurdî ji hemî aliyan vedkir weşandiye. Rexne dikirin hunerînên xwe di hemî pirsên girêdayî doza Kurdî û gelê Kurd de bi lehengî û wêrekî dida. Gotinên bi dehên stranên xwe nivîsandine. Bi sedan helbest jî sirûdên netewî ji ber kirbûn. Bi 6 zimanan zanîbû di axivî: Kurdî, Erebî, Farsî, Türkî, İngilîzî û Almanî. Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di nameya xwe de amaje kir û got barkirina hunermend Seîd Gabarî zirareka mezin e ji malbat û kesûkar û hezkerên wî hunera Kurdî re bigiştî. Herwiha ji hemî xebatkarên Kurd û niştimanperweran re, ji siyasetmedar û kesên serbixwe re jî Gabarî bi laşê xwe bar kir, lê rewanê wî û deng û awazên wî wek bilbilekî dengxweş, helwestên wî yên siyasî, wêrek û behwerî û pabendiya wî bi rêbaza Barzaniyê Nemir, rêbaza Kurdayetiyê dê her bimînin ronak û nifşên Kurdiyên bên jî dê bişopînin û dê deng û qîrînên wî bimînin çakûçê serê hin aliyên Kurdî ku li dijî Kurdayetiyê kar dikin. Di dawiya nameya xwe de Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya got ku em sersaxiyê ji xwe re û ji malbata wî û gelê Kurd û rewşenbîr û hunermend û niştimanperweran re dixwazin bêhêvîne Xwedayê mezin wî bi dilovaniya xwe şad bike û cihê wî behişta rengîn be. İnna lillahi û inna ileyhi raciûn. Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya çarê gulana 2020